Dem xweş guhdarên hîvî û silav û rêz ji we re di xelekek nû de ji koşeya Tiknoşiyan. Guhdarên hêja dema mirov êmêlekî nû çêkê ji App Store re di mobaylê iPhone de daxwaziya hesaba benkê dikin yan jê di dawiyê tê nivîs feşel û ew êmêl çênabê. Guhdarên hêja çi çareseriya vê kêşeyê ka em bi hev re guhdariya çareseriya vê kêşeyê bikin ji birêz Abdullah Ehmed yê ku di warê bermeciyata de kar dike. Em xêrhatina te dikin di koşeya teknolojiyan de. Ehlen wesehlen ser çav em jî xêrhatina we dikin. Birêz Abdullah kêşeyek heye ew jî cîhazê iPhone dema mirov êmêlekî nû çêdike ji App Store re talaba hesab li bank dikin an dawiya wê dibêjin feşel çêbî. Di vê kêşeya hanê ji me re bidî xuyakirin û çareseriya wê. Ehlen wesehlen ser çava ev ne di hîsab Apple App Store ID Apple çêkirina wê iTunes re em dikarin wilo rêka sivik neşiwe bikin iTunes wê vekin ewilkanî şekil ham vê internet mewsul bê em için iTunes Store metcerê Apple elab برامج tiştekî dixwazê binezlênê tê çûkê tê herê bernamecekî free binezlênê heye pera bidê û heye mecanî free em bêjin bes te wê labê de ewa free dixwazê binezlênê ê bijî te emailê te heye kevin an dixwazê yekî ji xwe çêk tê bijî ez ê yekî nû çêkim ID new tê dê tê cedîd husûl ala ID cedîd tê bidê bes te lê de wê xera te bidê bijî ka emailê te tê emailê xwe bidexilênê bijî ka kelme sir mulahazat kelme sir de heye kelme sir divê herfa ewil kanî mezin bê herf bê mezin bê ne reqem bê حصرا حرفك مثل مثال حرف A capital مزن caps lock vê pêxistî wî piştranê herfeke kiçik piştranê erqam e taban vê mecmû heşt nekî mî heşta bê te ji vê derbas bûyî wê bîj te ka tişkî dî kam tişkiyan mantiqî me bi şekil am vê em ser Saudî çê dikin Emrîkî heye Saudî heye belkî Emrîkî ne mecanî bê em ser Saudî çê dikin piştî ji vê xeyalê derbas bûyî xeyaleke dî tê dibêje te ka حساب البنك حساب البنكي سن ماستر هيا فيزا كارت بردا مربعك كتشكوك هيا خانك كتشكوك هيا سرداني نون بدون تي اختيار كي جبر تي مجاني بس تو اختيار كر جبيجي درباس بو ما منطقة اختيار كر بجتك شارعة مثلا تي ديني مالكية 2 2 5 تي سكيورتي خو مثلا تي ايميلك دين جبر في حال اي خربطه شيبو تي كلمة سرا خو بالضبط دبن رشيدي تي قال رقم التليفون اضافه كي ايميل ورقم تليفوني وتي الموافق بدي بتي خلاصي تاكيد بشين ايميليتا دي ايميليتا تسر فعلا شغال ب 100% جبر نافع الا ترد ايميلي وخفكي رساله تاكيد رتي تلي رساله تاكيد وخلاص يعني فعلي طبعا افنا الابسولي تبي تشتي مجاني منزلين فري حصرا يوم اشترات نكار منزلين لانه بالاساس تا ايميل مجاني تشيكري تنا مشترات تشيكري بله بريز عبد سپاسیاتت اهلا وسهلا سر Guhdarên hêja ev mijara xeleka me ya îro bî û heta xelekeka din û mijareka din hûn bimînin di xweşiyê de.